Slav temaşevan heja em li peş berêwane ji navçeya gel yani em bêjin ku bi navekî din Egil jê re dibêjin bi girêdayî serbajarê Amedeyê. Li gel min jî mêvanek hêja heye ew bi xwe hem lîstikvan e hem şanoger e hûn ji nêz ve nas dikin. Di gelek rêzefîlmên em bêjin Kurdî de cihê xwe girtiye gelek karaktera em bêjin ku zindî kiriye. Na li gel min Fahriye Yalçın Çelik heye. Yalçın Kaya Çelik heye. Bi xêratî dest pêkê de. Spas here bi sevdaxan tijî bi xêr hatiye. Zor spas. Dîtina te skêf xweş bûm. Zor spas. Em jî gelek kêfxweş bûn bi rastî. Em niha li ser keştiyekê ne. Li ber em bêjin ku li ser ava bendava Egilê gelê. Tu jî li vê derê niha ji bo ku karek li virî. Dîsa lîstikvaneke, dîsa em bêjin projeyeke. Dixwazim destpêkê de te çawa dest bi vê karî kir? Yani te çawa biryar girt ku tu lîstikvan bî? Min çawa dest pê kir tiştekî girîng heye berê zarokê min dest pê kir. Min zarokê xwe birin nava neçemê. û paşê min got çima ez jî vî karî nakim ji ber ku ez bi zarokê xwe re mezin dibûm. Zarokê min yani ez 15 salî bûm dayîk. Me bi hev re dest pê kir di not û pênca de 1950 de heya niha ser karê hunerê dom dike. Gelek di rêzefîlma de lîstiye. Bi taybet jê temaşevanên me ez bawerim kir ji cîran cîran ew ê te nas bikin. Te li vê derê karaktereke pîrê te dilîst. Em ji dengê te em te nas dikin bi rastî. Çimkî li vê derê makêjek zor yani hebû li ser te. Lehê jî tu bi vê şeklî tê nasîn. Na projeyekê de tu cih digirî. Ev proje çi ye? Ev rola te di vê projeyê de çi ye gelo? Belê hîn jî cîran cîran de tê naskirin niha li vir jî gelek dayîk gelek zarok jî dibe ev tu rêzefîlmê cîran cîran de bû. Belê yani du cîran cîran berî wê ji xwe du heb sînema fîlmên min lîst berî wê belgesel karê dublajê du wê de jî paşê sebra mala ji min re hat du wê re TV tiyatro hat niha jî ev kar hat. Cara yekemîn ez derdikevim dervê Stenbolê yani proje din jî dervê Stenbolê bûn lê belê kim bûn 10 ro 15 ro lê rêzefîlm hepkî drama dom dike ji ber ku belkî em meh û nîvekê du meha jî bimînin li vir. Ji bo wê hepkî ji min zehmet bû ji ber dayîkek Kurd bi zarok hepkî zehmetî çê dibe lê gava tu ji hunerê û ji zimanê xwe hez bike ji bo te zehmetî Durî welatê xwe nînê. Yani em bêjin tu basê xwe ji Mêrdînê ji Koserê ye. Zarok jî ew bên vê derê ez bawerim. erê ew jî niha hatin bi dû min de hatin wan jî neqedan. Yani Rola ku tu dilîzî di vê rêzefîlmê de çi ye? Yani tu dayîkekê tu dilîzî, dayîkekê Kurd dilîzî? erê ez li vir dayîkek Kurd dilîzim. Du malbat di vî rêzefîlm de hene. Her du malbat jî yek feqîr e em bêjin yek jî hepkî duruma wan hîn baştir e û dora wan her du malbata de derbas dibe ez jî dayîkek ji wê malbatê me. Peki ez bêjim bu lîstikvantiya Kurdî yani li Bakur li Tirkiye hinekî em bêjin ku qelse. Tu ji bo pêşeroja şanogerî ji bo pêşeroja perda spî yani ji bo Kurdî bi taybet nifşên nû tu ji bo wan çi pêşniyar dikî? Yani te waxta biryar da mesela belkî malbata te qebûl nedikir. Nahê jî ew di nava me de heye wek pêşniyarê te çi ye? Bi rastî jî ez li vir ba dayîka dikim ba bavê wan dikim. Bila bihêlin zarokê wan lîstikvaniyê bike yani ne mühim konservatwara wan bixwînin yani gerek tuneyî karin li vir çi kenim em bêjin cê eğitimê şano didin
مکتبی وان هنه کارن نور جی بگرن لقوسری جی هنه لدیاربکر جی هی لإستانبول جی هی لحمو ولاتا جی هی و کارن بگرن گاوا من دست وی کاری کر براستی جی جام دگو دیبه به تیاترو ای خلق مار نظام چوا بنارن نظام چه ای بکن حنکی خوام کچی ته هر سینما ده بلیزه گاوا ملیز تو پیفتا و چاقه نو تو پنجاه اسقالا 1995 دکم پر تشتكي يعني تطبيقي من تشتكي عيب كريه قاوا نارين وهاتن كاريج مكر لي نارين وهاتن تماشاكرن جبوان تماشاكرن جي تشتكي عيبو اما قاوا هاتن تماشاكرن نارينكو تشتكي باشا جبواني مثلا بافي من مثلا بر تشيك ذكر يعني وصا عيب خلقالا ما بكن يعني تمي خلق كذا فكرن يعني بري ام بنارن ام كذا فكرن ام تشتكي باش سكن تشتكي باش بام بكن تشتكي نباش تمام. Peki tu peşeroja perdas piya Kurdi tu çava dibînî? يعني ليستقوانية ما كيمن خوزي هيم بيتر و ايجي كاري كردي دكن كيمن ام بيجن درفتي ويتفنية ام بيجن بتشاوي ام بيجن شي از نزانم اما دوي حبكي ويا راحت بكن جبوي قوا راحت ببي وهنا هناك تشتي دنجي بيش كevin از هینجی باش نابینم. Başa. Peki ev yani karakteri kutu hatta nihata listiye yani kijan zedetir li ser te bandor kir? خارکترا پیرا گلیزار یعنی بری ویجیم ریزه فیلم جی سینما فیلمی جی لیستیه اما خارکترا پیرا گلیزار تیوی تیاترو جی می gelek kir şanogeri jî min gelkê kir di şano de karaktera îyo û di sitcomê jî de karaktera Pîra Gulîzar li vir jî îşallah wê karaktera Gulêv. Başa ez bawerim zedetir yani welatî wexta te dibîne bi pîrê mesela bangê te dikin hiç yani nabêjin mesela Faxriye pîrê Dibêjin Pîra Gulîzar. Pîra Gulîzar dibêjin wî çaxê jî hemen narim ezanim gazî me dikin. Başa. Gelek spas dikim bi rastî sohbetek xweş bû lê dem zêde nîne dawiyê de gotinê tên dawî ji bo ez bêjim ku nifşên nû ji bo zarokên ku dixwazin bi hunerê re mijûl bin ji bo wan banga te. Yani ez dîsa dibêjim biraqa pêşiya dayîk pêşiya zarokê xwe negirin hemû tu ji destê dayîka deyî gava dayîk bên temam wê bav jî bêjin temam bira pêşiya zarokê xwe negirin û karin bi vî karî re mijûl bibin bira pêşiya wan vekin spas dikim ji bo hatina te dîsa kêfxweş bû. Gelek spas em jî spas dikin tu bû mêvanê me serkeftin di karê te de em ê bêjin êdî ji bajarê Amedê gotin dîsa ê Hewlêrê. Terbiyesiz.